Em dil wî demî çikeyn eger ev deng û bas li hemî ciha bala vebû. Hate gotin ev e moweyeke ew bi dîfî ve. Ez bi xwe li kûçikê bûm û min bîbîka çavê xwe dît. Demê ew gelek tora bûyo aheng cih hêlayî. Pisyar Zuleyxayê hate kirin, gotî ji ber kurê wê Yûzar Sîfî bû. Hejê kirina wê bo kurê wê ya ketiye ser hemî dev û ezmana. Belê ba Zuleyxayê çi cara pîte bi kesê nedikir ji ber difin bilindiya xwe. Ew çawa wisa xwe çemînî li beramber bendeyekê xwe? Hevjîna Amûnê xwedawendê mezin ê Misrê û perestgeha wî, dest ji namîsa xwe berda bo bendeyekî û ser vê hemiyê re ew xwedankerê terş û tawalî bû. Ev e şermeka mezin e. Ya pêdiviya ser min ez kahinê mezin Elîxmohî agehdar kem bi vê çendê. Nabîtin Zileyxa û Podîvar ji vê tawana mezin zîka rizgar bibin. Belê, rêza Zileyxayê û Potîvarî û desthilata wan a ya li dumahîka vê rîdanê. Baş e ma min negot bo kes nehête cûr be. Derkeve!